راستي وەک ژنێ کورد ئەم vê gava yekîtiya Kurda em encama 14 salê şoreş çêbû em gavek pir giring dibînin got em nas dikin şoreşa me serkeftî derbas bibe. Rastî piştî me nas kir yekîtî li hevkirin çêbû rastî yanî ew keda me 14 sala êş yekşand şehîdê got divê şoreşê hatin danîn birîndar hebûn astangê malbatê ê nedikar jî astangiyek şandin me nas kir do wek dibêje yekîtiya Kurda gava ne em bêjin a ewil bû hat ji bo encamê vê şoreşê bû. Rastî banka seroketî a got aştiyê ji ciyanî gişîr daxuya kirin ma wek Kurda jî xweseriya Kurda bû ev bank cê xwe dihat rastî yekîtiya Kurda çê bibe aştî li her wek dibêje ser rûyê dinyayê gişî gerek çê bibe. Ji xwe ev wexta wê bû ev wexta yekîtiya merhela pir hesas bû ev divê wextê de em hacetî yekîtiya Kurda bûn me gotibû me ket pir danî bû ew keda hanê gerek wek bê parastin parastin jî bi yekîtiya Kurda bû. Me pir astengî dikişand em Kurd perçebin rastî sedê sala jî derbas bûye ji bo vê yekîtiyê me dixwist rastî yanî divê wextê de yekîtiya Kurda çêbû wek dibêje encama sedê salayî jî rastî doxtê xwe de bû û serkeftin bi ji bo Kurda û hemû cîhanî jî. Ket ji xwe em pir bi wê kongreyê kêfxweş bûn ew kongreya han kongreyekî dîrokî bû kongreyekî biwate bû ji me re wekî jinê Kurd wekî jinê Kurd bi pêşengtiya wan îro ev kongreya han li dar ket ji xwe em pir kêfxweş bûn demak em bûn yekîtî ji xwe ew yekîtî jî bi keda sala bû ji destpêka şoreşê heta anha çiqa wekî jin di nava zor û zehmetiyê de di nava tekoşînê de di nava berxwedanê de ji xwe em dîsê jî vedigerin li dîrokê em şehîdê xwe jî ji bîr nekin ji xwe bi saya wan şehîda û bi xwîna wan şehîda ev yekîtî hat avakirin bi coş bi moral em pir kêfxweş bûn dema yekîtiya me çêbû wekî birayê me Kurd em îro li kêlek hevdû em bi moral bi coş em karê xwe berdewam bikin em yanî do rastî rojekî dîrokî bû ji me re rojekî nerehet bû pir xweş bû bi moral bû di bira li kêlek hevdû yanî pir do rastî xweş bû bi moral bû bi heyecan bû her kes do bi kêf û xweşî bû yanî ولو مابون لفي كونغري يعني حمي دولتي دنياي حمي وك بيجي شعبي جيهاني دول مابون